Dibêjin bi kilmekê cennetlî ye û bi kilmekê cehennemî ye. Zimanê te yan te rezîl dike yan te dike wezîr. Ziman yan te li cem Xwedê Teala dike yan te dibe cehennemê gelê misilmanan. Kelîme em qolayî pê digirin bes kelîme hene li qehrê Xwedê Teala tê tu dikevî cehennemê, kelîme hê li kêfî Xwedê Teala tê derecê te li cem Xwedê Teala radibe. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de me re ser vî tiştî bê, Kelîmetun teyyibe, kilmeke xweş, kilmeke rind, kilmê dilê însanan naşkênê, kilmê ku dilê xatirê însanan naşkênê, te li cem Xwedê Teala radikê. We kelîmetun xebîse, kelîmake nêrind, pîs, dilê însanan dişkênê, xatirê însanan dişkênê. Qelban û dilan dişkeynê çi ra? Xwedê Teala sebî xatirî wê kê de dike arî cehennemê. Pêxember aleyhî selatu weselam dî, Inne'r-recule leyetekellem, însanek şûrekê dike, kelîmakê dibêje, la yulqî leha balen, yanî guh nade wê şûrê, ino şûre kir û çe kir û qediya, şûreke li kîfî Xwedê Teala tê. Fikra wî be qolay. Wî cem xwe qolay, bibe kilma qolay. Însaneke dilê xwe şikestê ku tiştek nabe, rehmê Xwedê Teala pir e, Xwedê sebrekê bi te dê. Kelîmeke xweş pê re got, destek da yekî. Kêfî wî hat, kêfî wî xweş bû, kêfî Xwedê jî xweş bû. Xwedê Teala derecê wî di cenetê de radike. Xwedê Teala derecê wî li cem xwe radike. Û hinek jî hene kelîmakê dibêjin, çek kirin, guh nedanê kî, bes ew kelîma çi qasa nêrind bû, çi qasa dilî însana şikênan, çi qasa xatirî însana şikênan li qehrê Xwedê Teala tê Xwedê Teala wana dike cehennemê. Bi kelîmakê li cem Xwedê Teala radibî bi kelîmakê dadikevî gelê misilmanan. Bi kelîmakê dikevî dînî îslametê, bi kelîmakê ji dînî îslametê derdikevî gelê misilman. Kelîme ji vî zimanî derdikeve. Ziman parça goşt e bes belê xwe pir in gelê misilmanan. Got eger te zimanê xwe girt tê xelas bî. Got te berra da jî te nafletî gelê misilman. Xwedê Teala di Quranê Ezîm de dibê, En tehbeta a'malukum we entum la teş'urun. Emelê we gî sifreyek heve û niha cî jî tune ne. Çi rastê bi xatirî kilmake nêrind. Em jî we'zê bela dikin. Vîdeo bela dikin sebî xatirî Xwedê û Pêxember rê me'lûm. Qisetan, îbadetan em gî dibêjin, ser nimê belkî em nefsê xwe hişar bikin, hinek doste hevale rind ew jî hişar bibin. Hinek ji me re şorê xerab yazmiş dikin. Te yazmiş kir û tu çûyî derketî, bes ew şorê te li cem Xwedê Teala li qehrê Xwedê hat. Te got va çi vîdeo ye, va çi şorê boş e, va çi derew e, te yazmiş kir û tu çûyî. Te ji xwe bîr kir, bes Xwedê Teala ji xwe bîr nekir. Qeydê te ma. Bînê ku yazê te di Facebookê de, TikTokê de ew YouTubeê de dîmînê li cem Xwedê Teala jî dîmînê gelê misilman. Ew şûrê tê xerab bîye pozmîş nabe. Li cem Xwedê Teala jî qeyd bû gelê misilman. Ku heger şûreke xweş bê te yazmîş kir li cem Xwedê Teala yazmîş dibê. Ew kelîma te ji xwe bîr kir çû bes Xwedê Teala ji xwe bîr nake. Bi kelîmakê te destek da vî însanî ku xêrê bela dike kêfa xweş bû hîn vîdeoyê xêrê bela kirin kêfê Xwedê Teala xweş bû. Te kelîmake xerab kir, te nerindiyek yazmiş kir, te xeberek yazmiş kir, her tiştî ji me re yazmiş dikin Xwedê ji xwe bîr nake yê qey dike tiştek derekê de nare. Tu çûyî huzûrê Xwedê Teala sebî xatirî kelîmakê 70,000 sal te dikevî arî cehennemê. Pêxember aleyhî selatu weselam dî însan kelîmakê dibêje guh nade wê kelîmê ew kelîmayê nêrind e, xerab e, dilê însanan dişkênê li qehrê Xwedê Teala tê 70 salî dikevî arî cehennemê gelê misilman. Yazmîşkin, qeyd bikin. Her tiştek ji pê we re dîmnê gelê misilmanan. Rindiya te pêş te re dîmnê, xerabiya te ji te re dîmnê gelê misilmanan. Wê gişkî dinya derbas bê herê. Em li vê dinê mîvan in. Û em kê deşêkin herin gelê misilmanan. Î rindî kir ji xwe re kir, î xerabî kir ji xwe re dike. Xwedê Teala çiqas Quranê de ayetê dibî, heger hûn çi bikin hûn ji xwe re dikin. Xêrê bikin hûn ji xwe re dikin, nerindiyê bikin hûn ji xwe re dikin. Hûn çi bikin hûn ji xwe re dikin, hûn kê xwe xelas kine gelê misilmanan. Yazmîş kin. Her kes gor eslê xwe yazmîş dike. Her kes gor dînî xwe yazmîş dike. Her kes gor exlaqê xwe yazmîş dike. Te ya Rebî tu me bike ew însanê ku xatirê însanan nêrî ne bi kelîmakê û ne bi şorekê ya Rebî. Xatirê însanan nêrî ne bi kelîmakê.